Temaşevanên hêja niha ji dema ku encamên kongreyê derketin û heta niha gelek daxuyanî hatin belavkirin çi ji Bakur be çi jî ji Başûrê Kurdistanê be. Lê belê yekem daxuyaniya ku ji Rojavayê Kurdistanê derket ji hêla Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî ve hatiye dayîn. Tê de dibêje ku biryarên pkk yên fesixkirina avahiya rêxistinî û bi dawîkirina rêbaza têkoşîna çekdarî û destpêkirina pêvajoya siyaseta demokratîk li ser banga Serok Ocalan cihê rêzdariyê ye. Mazlûm Ebdî dibêje ku pkk di pêvajoya buhirî de roleke dîrokî û sereke di Rojhilata Navîn bi giştî de lîstiye. Em di wê baweriyê de ne ku ev pêngava nû dê rê li ber pêvajoyeke siyasî û aştiyane ya nû li herêmê veke. Mazlûm Ebdî piştrast dike ku em di wê hêviyê de ne ku wê hemû aliyên têkildar gavên pêwîst bavêjin û hemû dost desteka pêwîst bidin. Ev daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî di derheqê biryarên Kongreya PKK'ê de bûn ku tê de dibêje û xwe fesix dike û têkoşîna çekdarî êdî bi dawî dike. Ev yekem daxuyanî ji Rojavayî Kurdistanê bû.